Temaşevanê hêja ez niha li serê embara me li bajarê Qamişlo ku li vir hemû karwanên Efrînê ku karwana heştemîn e ji 1600 malbatî gorî ku Meclisa Efrîn diyar kiriye îro dê berê xwe bidin Efrînê. Niha dû min xuya dike hejmarekî gelekî mezin ji bajarê Dêrîkê, Girkêlegê û Tirbespiyê û niha li bajarê Qamişlo bi hejmarekî mezin ji 1600 malbatî pêk tê ku li vir kom bûne dê berê xwe bidin Efrînê. Ez dikarim peyamê dayikekê bigirim ku îro hestê wê dere Efrînê ya dê îro tu dere Efrînê hestê te yanî wilo ji me re bîne ser ziman tu derê Efrînê tu bi dilxweşiyekê bi ewqas zor û zehmetî koçberî îro hûn çi dibêjin? Wekî îro em dihen Efrînê em kêf dikin em dihen ser erdê xwe ê li wê derê em darin molid me birine û xaro kirine û pere ji me dixwazin ku em koçber in em di pişî qopî xwe koçber dibin. Li vê derê me dişînin elesos em dihen molî xwe hûno jî derxînin li molî me tune weno 2000 dolar dixwaze û mol jî xero kiriye. Heta niko tim molî çêkirine we bîstê heye wano tê do bîn û perê xwe birin û mol xero kirin û çûn molê xwe. Ku em ê bîn çi? Erd ê me ye, em ê pişî qopî xwe rînin, em ê xirabî xwe rînin, em ê ser erd milkî bo bopî re rînin û ji vê giştikî meselen bes gerekî hesab bo to kirindin molid me dişînin gerek molid me bûş bikirino yanî kûm bîn em heft sal li berxwedan de rûniştin noko jî em ken molê xwe pişî qêpi em koçberê pişî qêpin in. Belê înşallah hûn bi xêr û silametî bigin Efrînê bi kêfxweşiyekê. Tu sax be înşallah înşallah. Çima îstî me kîf e em kîf dikin berdî niha sal em diftilin ji ber wê me xwest em herin molê xwe. Gelek. İnşallah bi xêr silametî vegerin. Tamam. Gelek Mala we ava. Belê ev peyama dayikekê hestê wê ye ku wê îro vegerê Efrînê.